Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan em şehrullahil muharrem dane. Rona me'lûm in, rona bi qedr û qîmet in, rûk jî tê de heye fedlê xwe yê pir e, ecrê xwe yê pir e, em binên ew çi rû ye, em tê de çi duayê bikin, tê de rociyê bigirin, çi siwabê xwe rociyê ye wê rê, em gişkî na hedîsê Pêxember eleyhî selatu weselam guhdarî kirin gelê misilmanan. Me got efdelu siyam be'de Ramadan şehrullahil muharrem Xwedê Teala ne. Şehra Xwedê Teala ne. Meh mehgî mehê Xwedê Teala me got Xwedê bi nêvî xwe da girêdayî. Efdelu siyam be'de Ramadan şehrullahil muharrem Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje. Çira le'enno rê Aşûra tê da heye. Aşûra çi fedla xwe, çi siwaba xwe, Pêxember eleyhî selatu weselam çi wesiyet li me kiriye, em me niha bibîsîne gelê misilmanan. Ji xwe bîr mekin va vîdeoyê me sewir kirî ji hevalê xwe re bişînin, îcabe lêxin, her ku yek bigire rojê tê de îbadetekê tê de bike siwabê xwe ji me were înşeallah. Feddalu alel xeyrî kefaîlih ê rêge xêret ber yekî kê siwab digê wî jî gelê misilmanan. Dê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje Ibn Ebbas dibêje Pêxember aleyhî selatu weselam hate Medînê, Medînel Munewwera. Dinerin Yahûdî rê dehan, rê Muherrem va mehê ku em tê de dinerin dehî Muherrem digirine rojî Yahûdî. Pêxember aleyhî selatu weselam wan re got, got sebî çi hûn vê rê digirine qedr û qîmetekê didine vê rê ye. Yahûdiyan got van rêya tê de Xwedê Teala Mûsa xelas kirî ji Fîr'ewn. Em serî xatirî wê kerametê Mûsa girt û em jî kê bigirne. Pêxember eleyhî selatu weselam got Nebî Xwedê Teala şandikî birê me ne gî em eheq in ino bigirin. Pêxember eleyhî selatu weselam got înşeallah em e bigirin û got heger jî salê tê sax mam ez e neh û dehan bigirim. Pêxember eleyhî selatu weselam sehabî wesî kir. Eno vê rê me'lûm dest xwe bermedin. Lê Pêxember aleyh Ibn Ebbas dibê, Ma ra'eytu n-nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yeteherra siyam yewmin fedlu ala geyrihi illa hâzel yewm, yewme Aşûra. Seyyidul xelqi Muhammed aleyhi selatu ve selam ê Xwedê Teala gunê wî kî af kirî, Li hêvî rê me'lûm ku dihatin, li hêvî we riya dima digirt berra nava ji dest xwe, me'lûm Xwedê Teala gunê wî kî af kirine. Heger em jî va rê me'lûm berra nedin gelê misilmanan, va rê wan yên qedr û qîmet Xwedê Teala hediyê dane me, pê gunekarê binê me gunê wan af bibe. Seyyidulxelq li hêvî va rê me'lûm bû eleyhîsselatu wesselam. Lazim e em jî va rê me'lûm bigirin gelê misilmanan. Di hedîsê dinê de çi siwaba Aşûra e? Yewmu Aşûra çi siwaba xwe ye? Dibê qala Resûlullahî sallallahu aleyhî we sellem siyamu yewmi Aşûra înnî ehtesîbu alallahi en yukeffire senete letî qebleha. Sala guneyê te çûyî af dike gelê misilmanan. Gunê mabênê te û Xwedê Tealan de. Xwedê Teala sala gunê te af dike. Pêxember aleyhî selatu we selam va hediyana me re dibêje pê gunê me af bin gelê misilmanan. Emera Nebî sallallahu aleyhî we sellem emir kir sehabiyan re bi siyam yewmê Aşûra le'ennu got rûke bi qedr û qîmet e wan re got hacê hebin rojê tê de bigirin ku me'na pê em bînî Yahûdiyan nebin ewna rê dehan tenê digirin Pêxember aleyhî selatu we selam got em e rê nehan û dehan bigirine. Allah. Fa Xwedê Teala va rê me'lûm, va rê bi qedr û qîmet gurê me gişkan tê de af û mexfîret bike, me ji va rê mehrûm neke înşaellah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.